Ji bernameya Bersifa Rast ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Wek her car her hefteyê em li bajarekî ne. Vê hefteyê em jî li bajarê Qamişlo ne. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine. Ka em ê bi hev re li bazara Qamişlo bigerin û pirsê xwe pêşkêş bikin xelatê xwe belav bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Berê temaşevanê me ji xwe vayê dengekî xweş vê dekê tê kamê berê xwe bidin wê dekê min e la wir çi dibi. Quwet bi ji te re merheba quwet bi merheba ji te re quwet bi tu çawa yî tu baş rehet î. Bê hemdulillahî teala xwedê ji te razî bê ser serê min hatin. Sax bû. Bi rastî bernamecê me hebû em derbasî vê dekê bûn em ser dengê musîqa te em hatin vê dekê. Ka destpêkê em te nas bikin. Kerem bi kirûnê mêrûnên. Merhaba şer çawa yî? Ka xal em te nas bikin. Îsa Mihemed ji bajarê Qamişlo me. Muhelîmê musîqaya ev 30 salî me ez vî karî de me elhamdulillah sax bim. Ey wallah her bijî ji te re. Bi rastî em hatin dengekî xweş dihat. Dikaş me re bêje tu çi dixîni? Xwe tembûrê dixim. Ez jî xwe diwenisim xwe tembûrê dixim. Belê. Te got ev 30 sal tu vî karî hanê dike. Yanî tev karî hanê te ji kê girtibû? Karê wen yê bav û kala wan ê ya tu ji. Dostê me û hevalê me bûn hemû şor dubare kar dikir daweta me daweta me ew jî xwe Vî senetî dikin haliyên me. Ê wela her bijî ji te re. Bi rastî tiştekî pir xweş e. Ê ti vana ti vir difiroşî jî ne? Firoşim. Kaş me hekî behsa karê xwe bike. Yanî tu ji ku dekê tîni? Tu Gîtarên tiştê wilo ne em cimbişin aletê musîqa ne. Em ji xwe tînin ji bakur tînin em difiroşin elhamdulillah. Hûn ji bakur tînin û vê dekê can vê kê difiroşin. Û çi yê ê gol vê dekê hazirana çi û çi hene? Dikaş me hekî lo wan. Dê tembûr in, gîtar in, ûd in, bizq in, ork in, nay, flût in, keman in. Ev aletê muzîka bi şekil am in. Yanî em bêjin çi yekî yek ku bixwaze aletekî musîqî bikire berê xwe bide her çi vir hene ne? Elhamdulillah hemû tişt heye. Tu çi bixwazî heye. Wallah her bir şey. Ka berê dest em dest bi bernamecê xwe bikin tişmer tişmer hema ewlo tişekî lêxîne. Wey destê te sax be her bijî ji te re. Wallah maşallah maşallah. Destê te nereze. Saeta te xweş be. Em ê dest bi bernamecê xwe bikin. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Bernamecê me civakî ye. Em nav kolana digerin, em milet digerin û em pirsê xwe pêşkêşî wan dikin. Him ku rast dan em ê xelatê bidin wan. Ji xwe ku rast jî nedan Em kêfxweş dibin bi dîtina wan û bi dîtina we. Pirsê me me vê hefteyê ev hazir kirine. Tê yekê bikişîne em ê ji te bikin. Yani tu tu şansê xwe ne. Pirsa te dibêje Çiyayê Qerejdaxê li kijan perçeyên Kurdistanê dikeve? Îranê dikevî. Îranê dikevî. Em ihtimala cî mer hene. Dibêje Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojhilat. Bakurê Kurdistanê ya Rojavayê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê ya Roj Başûrê Kurdistanê. Rojhilatê Kurdistanê. Tu dibêjî çiyayê Qerejdaxê yanî min e çiyayê çiya keyê navê Qerejdaxê ew ya. Kû de kê dikeve? Kîjan aliyên Kurdistanê dikeve? Bakur dikevî. Bakurê Rojava. Bakurê Bakurê Kurdistanê. Ê te ew şite got Rojhilat. Piştî te got Bakur. Ê Rojhilat. La belkî ez te şaş bikim. Belkî ez te şaş bikim. Na na şaş nabim. Rojhilat. Rojhilatê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Kasa yekê ya Bakur ya Rojhilat ya yek ji wan. Bakurê Kurdistanê. Tu dibêjî ev çiyayê hanê Bakurê Kurdistanê dikeve. Tu nema diguherî yanî. Na nema diguherî. Bersiva te nî dawî? Xelas. Temam axir şî. Wala her bijî ji te re. Berê wala ew ji xwe Bakurê Kurdistanê dikeve. Bes te destpêkê te gotibû Rojhilat. Ew Bakurê Kurdistanê dikeve her bijî ji te re. Tu xelat me re bihî. Keremik ev xelata te ye. Ji xwe çî xelat me re bihî. Gotina te nî dawî çi ye? Tu çi dixwazî dawî dibêjî? Walla dawî em dixwazin ev qa alem kêf û xweş bin, kêf û kêf bi kêf bin. Û înşallah bajarê me pêş keve û înşallah her yê xweş be înşallah. Erê wala her bijî ji te re çi ca kaş me dawî jî têşmer tişekî din xîne. Ca vê carê cihazekî din bi. Ca min er tu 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 Ê yala. Ê yala ji me re ûdê xîn. Tu zani. Ê ji me re yanî em dixwazin Mine her cihazek jî her aletek jî dengê îxtîlaf dibe. Her biziq tembûr herêk şiklek e. Xalo ji te bêjim zanî jî bi sirêya bes sewt lê dixin. Bes biborîn biborîn beyt lê xijî tê ji me bêj tê çi xînê ji ber bo em jê fêm kirin. Ez nizanim bes yanî tu zanî yanî hunermendekî me nê Kurda bi. Ez ê Seîd Yûsif ji te lêxim. Her hebî weyt her hebî. Wala em kêfxweş bûn îro. Weyt sax be çayê te hezar sal be saet xweş be destê me ji te nabijî wala bes em ê xatir ji te bixwazin. Weyt sax be gelek spas saeta te xweş tu her hebî saet xweş. Merhaba şwar çay xalo. Çavê xalo çavê çavê. Wey sab xalo çay te hezar sab kod bişte ji xal çawa ye. Ser çavê me xalo salam. Wey sab ser çawa ka dest pêke em xalê xwe nas bikin. Xal ka em te nas bikin navê te bixêr. Ez Yûsif im bavê Raman. Bê ser çava xal. Xal kar xebatê te jiyanê de çi ye? Xwedê em ez cila difiroşim ê Ewropî difiroşim. Ha. Belê quwet biştere. Saeta we xweş bê. Çi kengî di wî karî dike? Xwedê di 2016. Ha 2016 yani bêje 10 sal tu vî karê hanê dike. Ê ka ev karê hanê tu ji xwe çawa dîtî? Yani exbar ser heye miletên. Ha milet tê ser. Erzantir e jî ê nû. Erê û wekî paqijtir bê jî cûdeta wê nakên gelkî dimênê. Ji ê nû çêtir e. Bi rastî yanî vama em ji giş miletin em ji nav nav gel de ne ev çekê Ewropî bêhtir dirin. Ji ber dibêjin û wek te got cuda wê jî qenc î yanî. Paqijtir e. Paqijtir e. Û ê din buhatir in jî û. Ev êdî Sînê tê ew Tirkî tê şiştineka. Nabê dişiştin. Ha xira dibe zû xira dibe. Berê saeta we xweş bû xwe ta rizqê we fire bike. Berê. Ka em ê bên cem te jî xalo. Merheba ji te re jî tu çawa yî? Çavê me elo sehlen. Wey sax bi ser çava xal. Ka em te jî nas bikin navê te bi xêr. Navê Mihemed Selîm e û em jî va mehellê me yê Ehzî Ewropî ye elhamdulillah. Em vî karî din 6-7 sal teqrîben. Bê saeta xwe ji te got mehel a te yî. Xwedê kirê me kiriya. Erê bes yanî nû tu xwedê vê mehelê yî tu vir kar dikî ev hey sayê te tu kar dikî ka karê te çawa derbas dibe? Xwedê baş e em jî ê ehzî Ewropî ev difiroşin ecnebî ne te dît û bi xwedê ev ê ekteşî ê Riyadî ne. Ez xwe vay giş xefê ê tipê wan in jî. Tipê wan a gelek leeb têne cem me ê ehlê Qamişlo wana ji Hesekê tên ji Dêrikê tên ji gelek deveran têne cem me û ji weke ê mehelê xalê me Abûrahman Ew jî te dît ecnebîn ê qenc in, Ewropî ne. Ji ê wetenî çêtir in gelekî. Erê bar dom dike ti zanî. Wila ev hemû teqrîben têne cem me yanî. Bê saeta xwe ji ka esarê we çawa ne? Esarê te çawa ne? Esar munasib in. Yaxî weke tu dibêjê ew jî ji Ewropa tên te dît teklûfa heye ser wan akê. Xwedî û esar munasib in jî. Yanî herî ji ê nû çêtir in. Yan çiqasî em bifiroşin jî ji ê nû çêtir in. Ê nû çikî ti zanî isbueke deh roj in xira dibin tavêjin. Xwedê ê me li cem me bi sala cem wa dimînin. Belê saeta we xweş be. Tu xalê min jî hûn cîranê hevdûn in ne ya hûn hevalê hevdûn in? Hûn zû din. Weke tu dibêjî hûn cîran in jî. Ka hevaltiya we çawa derbas be? Hema em de ji hevdû naberin. Xwedê carna di sê deqe çê dîsa li cem ez vegerin dibê yaqê wela em nikarin. Ez xwe bi rastî ji vê kir hatim dî hûn hevdû rûniştin ku em jî xwe xist orta we erd hatin. Çay jî vexwar ba me nekiranê germ jî xwar ba dû re. Efiyet bi ji we destê we jî sax be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ne. Pirsê me ê civakî ne, çandî ne yan çê me nî Kurdistanî ne. Em nav milet kolana digerin, nav milet digerin pirsê xwe ji wan dikin, em pêşkêşî wan dikin. Ji xwe gora zan em xelatê didin wan. Em ê pirsa xwe em ê ji te bikin xal û hevayê te ji kar te alîkar ba. Alî me bike baş e. Ev pirsê me ne tê kê bikişîne. Kerem bike. Tê kê bikişîne em ê Tamam, ka vê Pirsa te mamik derket. Hizore yani. He. Wala pirs Wala pirsa te mam derket. Te destê xwe kişand. Me gelek pirs hazir kirin te destê xwe kişandiye. Dibêjî tiştekeyê her tişt bin derbaz dibe ew çi ye? Tiştekeyê her tişt bin derbaz dibe ew çi ye? Her tişt min derbas dibî. Xwe pirsa xwe min e me gelek pirs hazir kirine. Pirsa xwe te destê xwe kişandiye. Tamam e. Û pirsa te ev deketiye. Ma bike. Ka xal te Ez bêjim ne ewr e? Na. Ne ewr e? Na. Ezman e? Na na ne ezman e. Xalê bi kar tînin ha hûn jî bi kar tînin. Tu rojane bi kar tînin. Hewaya çi ye? Ey tu tu bi kar tîni, va min got tu rojane kar tîni, tu li mehela xwe bi kar tîni. Ne derî ye? Na ma derî ma çawa her çi bi min derbas bi. Yanî tişek heye her çi bi min derbas bi ew mamik wilo yê. Mamka me wilo tê gotin. Seqif meselen seqif. Ya yê seqif jî bi min derbas bi. Erê seqif bi min derbas dibe. Çi ye? Çikî ji me nêzîk bike. Wala ba min got beşe got çi yanî tu bi kar tîne û mehela te jî heye ez bawer im û rojane jî tu kar tîne. Çiya Buraman? Gav diye çi? Pirsa we ev derket a vê hefteyê. Wala zehmet e pirsa me wî de. Xweş e ha xweş e yani eger û cewabê pişir nas bikin. Wê sehl bî. Sehl e ha. Ne bîrayek tê de difikirî. Ne telefon e? Na. Yani te got telefon telefon ji min derbas bi. Ka bersiva we nîn dawî çi? Ka xwe veger cem te tu dibêjî çi? İhtimalat nîn Ka wala ihtimalat be tu neyê bes va bişe nîzîk kir. Çi ye ya? Bila zehmet. Ewa em kêfxweş bûn dît nabe. Saxbê. Me pirs gelek hazir kirine. Pirsa xwe te bi destê xwe kişand û pirsa te ev derket. Erê wala. Nasibê me ev bû. Nasibê we erê ji xwe nasibê we ev bû. Lê me de nehêle bêje. La bala pêşaka vê nikar bêje. Em kêfxweş bûn şixaliya tenî dawî tu çi dixwaz dawî dibêje. Xwedê em bi saeta we xweş û weke tu bêje bernamecê we xweş e û istimrarî pê bibin înşallah û weke bê milet jî kêfxweş e va suala wan ke ma tişkî baş e înşallah û mistemirî bibin înşallah vê tiştî. Saeta we xweş. Wê tu sax bi se sax. Xal ka tu dawî de çi dixwaz bêje? Bêje min sax bin ser karê we saeta we xweş. Belê saeta we xweş be em kêfxweş bin jî nava bi xatirê we saet xweş. Saet xweş. Serçavê. Bi xatirê we. Wed mişter çawa ye? Sax be rehmet lê bavê te çawa ye? Wey sax be ser seyîb kam te nas kim navê te bi xêr? Navê min Raed Hemoyî ji bajara Qamişlo. Wey ser çava tu çi kar û xebatê dikir? Wela serbestê çûbûn. Kar û xebatê te ev çi kengî tu vî karî dikir? Ev teqrîben du sal sê sal çêbûn. Ha du sal tu vî karî dikir. Û berê vî karê hanê te tu karê din dikir? Erê ser xidra bû. Berê saeta te xweş be û quwet bî ji te re. Sax be. Xal, berê demekê em pêvajoyekê re derbas bûn, bajarê me ji tê derbas bû ji xwe êrîş jî hatin ser me din. Tu wek ciwanekî çi erk hat ser te ji bo parastina vî çiyanê? Bo parastina taxa xwe, axa xwe, yanî te wê demê te çi dikir? Wellahî ew gava ji çikê çêbûyî bi ser me de li em di welatê xwe diman, em ji welatê xwe naleqin û ka çi destê wa derkeve bera bikin û van di bajara xwe de ne û tu sax em ê çi bikin. Belê bes erkê te çi bû yanî te wê demê de te çi dikir? Te çawa parastina taxa xwe dikir ya te çawa parastina bajarê xwe dikir? Me parastina hara dikir, me parastina çîke dikir, me parastina hevê de em hatinê sûkên parastin dikirin. Ha elhamdulillah. Belê saeta we xweş bi xwe bişwere. Em jî televîzyona Rojava ne. Ser çavê me. Swe îro van bûn mêvanê we. Ser çavê Pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe ji te bikin te rast da em ê xelatê bidin te. Tamam. Xwe te rast jî neda em kêfxweş bûn dîta te. Sax be. Wê sax be. Pirsê me ev in. Tê yekê bikişîne. Tamam bera ciwan. Bera ciwan. Pirsa te dibêje axa go kurd lê dijîn jêr dibê jêr çi tê gotin? Axa go kurd lê dijîn. Jêr dibê çi jêr tê gotin? Axa go kurd lê jiyan dikin ya lê dijîn jêr çi tê gotin? Kurdistan. Jêr dibê çi? Kurdistan. Jê bawer i? Ha. Wala her bijî ji te re. Ji te re jî. Ew jî Kurdistan e. Axa ku Kurd lê dijîn Kurdistan e. Wala her bijî ji te re. Çi ser ket xelatek me re bihî. Kamê xelata xwe bidin te. Keremek ev jî xelata te ye. Te got Kurdistan. Yanî ji bo Kurdistanek azad çi pêwîst e em bikin? Tu wek ciwanekî. Berxwedan jiyan e. Serkeftin ji miletê Kurd tehemul kar e. û sax be. Wey saet xweş sax be. Serkeftin ji xwe a serkeftina herî mezin a me yê a gelê Kurda ye. A gelê Kurda ye ev ehim e jî. Serkeftin ji a gelê Kurda hemû kar e. Vê her bijî ji te re. Saet xweş em kêfxweş bijî ta te. Xwe jî xelat me re bihê. Xatirê te. Yabo merheba şer çawa ye? Ser çavê me ehle û sehle ser serê me. Wê sax be yabo çavê te hezar sal kam te nas navê te pê? Navê min Ebû Loran e. Ser xeta Medînê bişixulin ji xwe re. Ser teksê dişixulin nav bajar de. Nav bajar de talebiyat em didin ji xwe re. Berê ev çend sal e te tu vî karî hanê dikir? Xwedê ev karê han ev zû di vî karî dikim. Bes ke vê xet ev şolê 5 mah ez hatim vir. Ne bes ama karê şofêrtiyê tu zû dikar dikir. Ez zû di vî karî de. Te ji pey vî karê hanê te ber di tu karê din dikir? Na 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 ebed. Em ji gava em rabûn bavê me şofêr bû em jî şofêr derketin ev. Ha te ev karaya te ji bavê xwe girtiye. Taban. Erê wala. Xwedê Teala emrê we her wa dirêj bike. Saxî Xwedê ji te razî be rehmet li dê bavê te. Berê em dest bernamecê xwe bikin ji me re hebkî behsa jiyana xwe bik çawa derbas bi tiştekî xweş got jiyana te derbas tu bixwaz ji me re bêji. Xwedê elhemdulillah jiyan baş yanî jiyana me xweşik derbas bî û elhemdulillah mirtah in. Ya bo kaş me bêj îsal we Newroz we çawa pîroz kir? Newroza îsal çawa bû? Newroza îsal xweş bû wela baş bû em hemû derketin. Û tît baran bû dûdê ecilî heta bû adîn rojê elhemdulillah elem kêf û xweş derketin erê wela. Xwedê her yanî milet her mero yanî tiştê dilê mero li mero dikê lo te fêm kir yanî ew nîrozê berê bê ya ana bê esil kêfa meroyî û dilê mero xweş bê ev yanî. Rast her bijî şwer ya bo em jî televîzyona Rojavan e navê bernamcê wey sax navê bernamcê me bersiva rast e pirs û xelat me re ne. İnşallah. Te bersiva rast da mê xelatê bin te. Ya şidî. Me rast da me rast da me rast neda jî ev. Erê wala. Tu şansê xwe ne pirsê me tê bikişîne. Tu şansê xwe ne tê kê bikişîne. Ev pirsê me ne tê kê ji van bikişîne. Aman e zehmet bî. Wala ya bu pirsa te mamik derket. Ê? Hezore derket mamik. Hezoreyî. Erê. Kelemek değil. Îca ka tu wan çawa ne? Ê bi Xwedê em nizanin ka goser me derbas bê em ê bicawibîn û derbas nebê ji xwe em nizanin o. Wala berê aneka jî me ev peyam şekî kir bersiv neda. Wa ê ya bo bid mam çawa qey hezê me wilo yî. Got hezê me hebê em ê bersiv bikin û tu nebê ji xwe em çawa bikin. Ji ber pirsa pirsa xwe te destê xwe kişandiye. Ya sînema em çawa bikin. Berê temam. Pirsa te dibêjî tiştekî ye her tişt Min re derbas dibe ew çi ye? Tişeke yê her tişt min re derbas dibe. Her tişt min derbas dibe. Ew çi ye? Qelem e. Te çawa te Her tişt min derbas dibe. Zehmet bişkî. Na na te got qelem. Te got çawa te got qelem? Qelem inu her tişt yanî wexta tê nîsandin bin derbas bî. Wexta nîsandina qelemê mesele. Yanî te çi kîlo bî bû te? Walla ê min li gor li gor çika me ez bê gerek qelem bî. Îca. Yani cidî min te got cidî te got qelem ew xwe pênûs qelem e ha yanî. E qelem inu tişt tişta datînê derbas bî min de. Ê min li gor melumatê min wilo îca îca kêfa te yî. Ev cewabam ev e. Kêfa ên pirsa min bi kêfa min e bes bersiva te bi kêfa te ye. Ên persiva min ev e. Tu dibêjî çi ye? Qelem. Walla her bijî ji te re. Walla ji xwe jî pênûs e yanî qelem e. Berê anka me ji me ji hineka kir bersiva rast da. Te cî te got qelem yaw. Ê walla mûlo. Walla tu her hebî. Xelatek me re bihî. Kelemek ev xelata te ye. Em kêfxweş bûn dîtina te. Û Xwedê Teala we biwefqînê û Xwedê Teala umûrê we biyesirînê û hîna welatê me pêşkevê înşaallah. Savka gotina te yê dawî jî çi ye? Ji xwe te behsa welat kir. Demê dawî de êrîşa welatê me hatin. Kurdê me êrîş bûn. Tu ji bo van tu çi dixwazî bêjî? Xwedê em em weko dibêjin em gelekî li ber xwîna va şehîda ketin. Ev taban dereca ewilî de û înşaallah bizna Xwedê Teala wê wê hîn welatê me xweş bibê. Ji xwe îro sekna me nî îro jî giş bi saya wan şehîda ye. Ew ê ku canê xwe ji bo me feda kirin. Rehma Xwedê li hemû ka bê û hemû birayê min û hemû ehlê min em gelekî li ber wa dikevin û rehma Xwedê li wa bê. Ev zêdî wilo piçikî nabêjin. Belê welat sax be. Saeta we te jî xweş be. Em kêfxweş bûn dîtina te. Xatê te. Saet xweş. Merhaba şorum çawa ne? Çawa çawa başî. Sav sêm çawa ye? Hacım çawa sağ mı? Sav sêm kaz we nas kum navê te bixêr? Heme şindî ji bajarê Qamişlo. Ser çava û navê te? Enes Şindî. Ha, û merivê ev dûn e? A, kurê birayê min e. Ha, layê birê te ye. Xwedê Teala weşe dûr bihêle. Ka kar xebatê we çi ye? Hûn çi karî dikin? Tu wek ciwanekî tu çi karî dikî cana Xwedê? Xwedê li vê derê em şixulin serbestê. A. Daxiliyatin gorene wanakî. Şeva qam tên heta êvaro em çin malka xwe. Belê saeta we xweş bû. Ew jî te alîkar e. Tu jî pê re gî. A. Belê û ji dervî wilo hûn tu çikî dikin tu dixwîne? Wala min ji dev xwendinê birde. A tu tu Hatime ji bamê xwarin. A tu hatî ba pê xwe tu kar dike. Belê saeta we her wa xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Şova me berê xwe îro da bazara Qamişlo em pirs û xelatê xwe dikin. Ji xwe navê bernamecê me jî bersiva rast e. Eger we bersiva rast da em ê xelatê bidin we. Ka em ê pirsa xwe em ê em ê şite bikin. Besî jî tê pê alîkar bin. Ev hefteyanê me gelek pirs hazir kirine bes ev sê pirs mane tu yekê bikişîne. Gav Em her hefteyê em pirsa hazir dikin. Ha. Vê hefteyanê ji me gelek pirs hazir kiribû ji xwe min got sê pirs mane wa ji xwe pirsa yek ji wan jî ew ji destê xwe kişand. Pirsa me dibêje Apo Osman Sebrî kîjan salê de jiyana xwe ji dest da? Kîja salê cest de? Yani kîjan salê de wefat bû? Timelat? Min dibê 1993, 1995, 1992, 1900. Pirsa te dibêje Apo Osman Sebrî kîjan salê de jiyana xwe ji dest da? Îhtîmalat 1993 ya 1995 ya 1992 ya 1900. 1900. Zavka tu dibêj çi? Ê wallah Tu pê alîkar im. Tu fikirem ser nîne. Ne? Na wallah. Bi rastî pirsa we ev derket. Yanî wî pirs destê xwe kişand û pirs ev derket. Me gelek pirs hazir kiribûn bes wek dibêjî şensê we ev derket. Ê hûn dibêjin çi? Bersiva we nî dawî? 1995 ez dibêjim. Zan bersiva we nî dawî çi ye? 1995. Nema diguhere. Tu dibêjî çi? 1995. Ha çi wek apê xwe dibêje. Tu jî yekê bêje ev heqê jê tune sual ji te re yî. Sual erê wela got sual pirs ji te re bû. Ka bersiva we nî dawî çi ye? Ew ba dê not û ber Not û du. Ew bersiva wî daye we. 1992. Wala em kêfxweş bûn dîtina we. Sağ ol. Şikayet kerdî. Ka dayî tu çi dixwaz bêjî? Sir çi ez yani sir pirsê Gotina te na na gotina te dawî tu wek ciwanekî tu çi dixwazî bêjî? Xwedê em dixwazin selam kevê vî bajarî de. Em nema herbê bibînin. Em teebîn ji herbê. Bes e. Belê. Ka tu çi dixwazî bêjî? Wala em jî dixwazin selam kevê vî welatî de. Belê saeta we xweş be, kêfxweş bûn dîta we. Hatê we, saet xweş. Alo xwed bişter çawa yî? Bê rehmetê babê te çawa ne? Wey sax bi ser serê min. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e. Wey ser çava. Em bê yekê hatim me dît rûniştî bû. Ser çava. Me şte got şte got vedî zibûnekî bi. Erê rast e wala. Erê Xwedê. Kaş me bişte çi karî dike? Xwedê ez ser vê bestekê me eyletek li dûr min e. Ez dixwazim ez jî keda xwe dikim û ez vê eyleta xwe zarokê xwe mezin kim û sax. Erê her bijî ji te re û keda we jî em spasiya keda we jî dikin. Saeta we xweş be. Ser çavan. Xelo jiyana we çawa derbas bi? Tu ji tu çi jiyana xwe çi dikir? Bi Xwedê kufletê min heye weke dibê zarokê min hene û çika min hene malê şixul û şixul malê wekî dî tiştekî dî nîne rastî. Erê bi Xwedê. Êde Xwedê Teala wan ji te bihêle û Xwedê Teala emrê we jî dirêj bike. Sax be Xwedê ji te razî be. Bernamişkî me heye navê bersiva rast e. Pirs û xelat me re ne. Temam. Em nav civakê digerin, em nav milet digerin, pirsê xwe ji wan dikin. Got bersiva rast da em xelatê din wan. Sax be. Belê. Kerem. Ha. Kerem têkê ji van bikişînî. Berê kal. Berê pirsa te dibêjê girekî dîrokî heye jê dibe Til Helef. Til Helef. Ha, dibêje wê ya kijan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve. Til Helef. Ez ê îhtîmala ta bidim te. Dibêje Amûdê, Efrînê, Serê Kaniyê, Kobanê. Amûdê? Girek heye, girekî dîrokî ye, jê dibêje Til Helef. Ew giraya li kû de kê dikeve, li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Ji xwe me îhtîmala dan te. Amûdê, Efrînê, Serê Kaniyê, Kobanê. Kobanî. Ew yanê divê Tisam Sedîq. Tisam Sedîq te xwe wir dibe şandî divê Tisam Sedîq. Yani. Serê Kaniyê? Ê ha wala pişka wî ne dişter gotin. Pirsa te ev bû. Bersiva te hîn dawî çi ye? Xwedê em kêfxweş bûn. Na na bersiva te çi ye? Yani tu dibêjî çi ye? Cewaba te çi ye? Cewaba min ya ya min gotî te. Te got çi? Çi ye? Serê kaniyê. Şeva pişka ne ser. Ê ka wer ka wer. Çima tu wêreke dişewî wer de ber neke. Ya ey be pişke. Beyê te got serê kaniyê ne? Ya tu jê bawer i. A jê bawer. Helbet ê bawer bi hevalê pişka vê ser got. Erê Xwedê. Çawa kir? Berê wala her bijî ser. Ew ji xwe ew giraya li serê kaniyê dikeve girê Til Helef. Sabe. Wer wer xewa hê dî dî derbas bi. Em ê pirsekê ji te jî bikin. Kapse me me Kalê ma re bihê me hediyayê bidênê. Kalê xelatayê bidênê. Kerem bik. A em em kêfxweş bûn dîtina te. Sabe Rabbî. Ka şikayet te nî dawî çi? Tu dawî de çi dixwaz bêje? Xwedê dawî em spasiya we dikin û spasiya qenala we dikin û her bijî ji we re ji karê we re. Belê saeta we ji xweş be. Kêfxweş bû dîtina te her bijî ji te re. Merhaba Serçava. Serçava spas baş bî. Wey ser serên sax be. Kam te nas bi nayê te bixêr? Navê min Fuad e. Ser çava tu ji kû de keyî? Ez ji Qamişlo me ji Enteriyê me. Ser çava. Tu çi karî Qamişlo dikî? Kar û xebatê te çi yî? Xwedê kar û xebatê min tacirtiyê dikim, tacir im. Ha tacir i, berê. Quwet bi şiware. Sax be, spas. Ez ji xwe berê demekê jî me dît em pêvajoyekê de derbas bûn û êrîş ser welatê me dihatin û ser xortê me nî kurda dihatin û ser bajarê me dihatin. Çi erka ser te tu wek ciwanekî çi erka ser te tu bo parstina taxa xwe bike, axa xwe bike, welatê xwe bike. Ê bi Xwedê em jî derdiketin parastina taxa xwe û em jî bi şervanê xwe re bûn û em jî di hara parastina harê wan hakê me dikir. Belê. Û ji bo vê ya tu çi dixwazî bêjî? Xwedê ji bo vê ya em serkeftinê ji xwe re dixwazin û em duho jî gelkî kêfxweş bûn bi berdana wa şervanê me yê êsêr û em hêviya me ye ê mayî jî hemû werin berdan. Belê. Belê înşallah ji xwe welatê me ber xweşbûnê diri û her kes vegere cem dayikê xwe, cem bavê xwe. Û her kes xweşiyê bi jiyan bike. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamejê me Bersifa Rast e. Em ji nav miletê digerin, pirsê xwe pêşkêşî wan dikin. Ji xwe got bersifa rast da em xelatê din wan. Înşallah em ê bersifa rast din. Got rast e da. Ena strênim. Yela xêr. Ji xwe pirs pirsê me gelek hebûn. Ji ber me kirin di pirs tenê mermanê tê kê bikişîn. Yek ji van nabikişîn. Tamam mijbê. Ka. Pirsa te gotinên pêşiya ye. Gotinên pêşiya yani emsal û eqwal bi erebî ji te dibêjim. Çên bav û kalan çê berê ne. Vê hefteyê me çi hazir kir dibêjê yek hevalê rojê reş berdewamiya wê çi ye, tekmîliya wê çi ye? Yek hevalê rojê reş. Berdewamiya wê çi ye? Berdewamiya yê nakê rastiyê û serkeftinî ye. Namle dibêjin yek hevalê rojê reş nadim. Yanî dema gotike tengayakê de tu bibîne hevalek kêleka te ye. Ew ya hevalê hanê. Yanî min em hepkî şe nîzîk kir ha. Ez naxwazim ez gişkî bêjim ji ber pirsa te te kişandî ez xwazim tu bibersivê bide. Ê ka îhtîmala ma te îhtîmal danî ya. Yanî ew îhtîmal bû hat îhtîmal tu neyî. Ya hewdel bela. Ê wallah nizanim. Ê wallah pirsa te ev derket. Gotinê pêşiya bû. Dibêje yek hevalê rojê reş. Erê. Ha, em nadin. Nadim rojê xweş, rojê geş. Ê wallah zehmet e yaxî. Çi kîlo ser te derbas nebûye? Na ebel. Ê bersiva te yên dawî. Ê wallah ez nizanim. Nizanim. Na wallah. Em kêfxweş bûn dîtina te. Xwe ser çavê. Ha. Ka tu dawî tu çi dixwazî bêjî? Gotina te yên dawî çi ye? Em jiyaneke azad û serkeftî dixwazin. Belê. Ha. Ê her bijî ji te re. Em kêfxweş bûn dîtina te. Xatê te, saet xweş. Ya bo quwet bi şer e. Çawa ye? Bê te Xwedê quwetê bidê te, Xwedê ji te razî bê. Hûn bi xêrê hatin, hûn ser çava hatin, ser serê me, ser çavê me. Sax bi ya bo, sax bi. Gelek spas ji bo te û çavê te hezar sal bi ya bo. Ka em te nas bikin û kar û xebatê te çi ne û tu çi dikî? Kar û xebatê me em firna de ne. Em em ji muwatina re xidmetê dikin, ji miletê xwe re. Nan çêdikin, fetayê re çêdikin. Û şoxlê me elhemdullah weke gotî mesrefa me derdikeve em diçine nav zarokê xwe luqmeke helal em dixwin elhemdullah şikir. Belê saeta we xweş biya bû. Ev çend sal tu vî karî hanê dike? Ev 40 salê me ez vî karî dikim. Maşallah 40 salî tu karê vî karî hanê dike. Di heştêyî de ez vî karî dikim. Ya bo te ev karayê te ji xwe çawa dîtiye? Aslê xweştir bes piyê me ez zaf ranî me. Ha ser çava tu şiwênekê bes li Qamişlo tu jiyan dike. Û ev çi sal e? Mala min li vir e, zû de li du şolê 30 saliya li Hilêliyê dirûnim. Tu li Qamişlo jiyan dikî û ev çi sal tu vî karî hanê jî dikî. Çil sal vî karî dikim ya elhamdulillah. Ya bo çima ji hemû kara tu ket vî karî hanê de? Ya elhamdulillah her insan karek Xwedê Teala dayê de. Xwedê Teala qismetê me vî karî kir. Ev da min, şehada min ev e. Şahada min mektebê ev elhamdulillah. Belê ya bo ji ber. Ez ne poşman im elhamdulillah. Weke gotî em şixul in luqmeke helal em dixwin elhamdulillah. Wela her bijî ji we re û keda we sax be. Ji xwe yanî çima ez çima min roj te got ji ber timî law bavê xwe diner bavî çi karî dike law ji gor wî dire. Ca min got ez ji bo vê min ji te got mesela çima te ev karê hanê kir yanî belkî hinek ji malbata we vî karê hanê dikirin ya. Na. Min min îxtîra kir ev vî karî ez bikim min qebûl kir ez vî karî dikim ji xwe re. Ama zarokê min ne vî karî dikin elhamdulillah. Ana zarokê min elhamdulillah sînaiyê de karê sînaiyê wa dikin. Min ne elmandine vî karî. Min got herin ji xwe re bielmine sînaiyê. Ha yek jê hem teswîcê û boyaxê dike û yek jê keharebçî û mukeyîfatê seyara ye. Xwedê Teala hefza wan bike û Xwedê Teala emrê we jî dirêj bike. Ya bo em we dirêj nakin ji ber wa karê we jî heye. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Me pirsên xwe kirine di pirs tenê mane. Têkê ji wan bikişîn. Gote rast da em ê xelatê bide. Berê, keremdar be. Ev in di pirsê me mane têkê ji wan bikişîne. Belê ka. Ya bo pirsa te dibêje Apo Osman Sebrî kijan salê di jiyana xwe ji dest da? Ev pirsa hanê beriya kamşekî din jî kir bersiva rast neda. Ya bo pirsa te dibêje Apo Osman Sebrî kijan salê di jiyana xwe ji dest da? Îhtîmalat jî me re ne. Dibêje 1993, 1995, 1992, 1900. 1095, 1093 bû. Ya 1093 tê tinê. 1993 heye, 1993. 1093. Li alî deqe çi alî ye? Hala hala sa. 1093. Tu dibêjî 1993. Bersiva te hîn dawî ye. Bê wela her bijî ji te re. Ew jî 1993 jiyana xwe ji dest da her bijî ji te. Tu bi ser ket. Xelatek me re bihî. Sax. Ya bo ev jî xelata te ye. Wê sax be. Ehle û sehlen. Saxiya bo ka gotina te nî dawî çi ye? Tu dawî de çi dixwaz bêje? Wallah saxiya we dixwazin. Dibê deh hevalê şoreşger ji sed hevalê pîs çêtir in lo. Deh ji sedî çêtir in ha. Ha. Em serkeftinê ji we re dixwazin û her bijî ji we re û ser çava hatin. Sax be û her bijî ji te jî. Saet xweş, saet awa xweş be. Kêfxweş be. Sax be, saet awa xweş. Berê temaşevanê me vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin û me xelatê xwe bela kirin. Me re bin heta hefteyek din bimînin bi xêr û xweşiyê din.